Fatma neviyaye navê xwe bêjît ji ber ku qurbaniya destdirêjiya seksî ye. Her wisa ew ê mesk li ber xwe kiriye da ku nehête niyasîn. Fatma di Nîsana 2020ê de dema ku ji nivêja êvarî vedigeriyaye mala xwe, du kesên çekdar zorî lê kirin. They had a gun to my head and a knife. Ewan çekek dirêjî min kirin û çeqoyek danan ser hefka min û ez birime avahiyekê. Ewan bi dor destdirêjiya seksî digel min kir û di heman demî de çeqo li min didan. Li destpêkê ew ditirsiya desthilatdaran agehdar biket, ji ber ku ewan gefên kuştinê lê kiribûn eger ew bêşte yekî. Wekû gelek kesên din xelkê wîlayeta Jos Plateau li Nigeria, ew hemî êvarên pênşembiya gayê xwe dide bernama radyo ya ku qurbaniyên destdirêjiyên regezî behsa ewan xirabiyên hatîne serê wan diket. Fatma jî peywendiyê bi bernameyê diket. Case has been in court and it's been dragging. Min pêtivî bi harîkariya te heye da ku ji vê dozê derbas bim. Nanci Nandang pêşkêşkara bernama radyoya Dengê Bêdenga ye ku li radyoya xwecihî JFM tête bexişkirin. Ew ê got ku bernama wê hemî heftiyan pitirî 100,000 guhdar hene. Telling me their problem, they feel like. Dema ku ev pirsgirêka xwe ji min re vedibêjin, ev hes dikin ku vê derê cihekî aram e. Dem hene ku ez di bernameyê de hestiyar dibim. Hin carnan ez şaş dibim ji ber ku gava hûn hin serhatiyên wisa guh lê bidin, mirov dibêje gelo me carekî di mirovên asayî li vê cîhanî hene, ji ber ku hin kes bi hovane tev digerin û bi rastî ev tiştekî xemgîn e. Nandang ji bo ku harîkariya qurbaniyan bike ji bo destveînana dadperweriyê, digel saziya navneteweyî ya parêzerên jin FIDA kar diket. Û ev rêkxirawa bêqazanc, nîneratiyên bê pare pêşkêşî wan qurbaniyan diket, yên ku dozên xwe di bernama radyoyê de radigihînin. Nînerê FIDA li Plateau dibêjît, destveînana dadperweriyê bo qurbaniyan ne ya bi sanahî ye. So much bottlenecks. So somehow Gelek asteng hene ji ber vê yekê em rûbirûyê hin derengiyan dibin, lê hebûna me bi xwe jî astengî ne. Polîs bi gelek bûyeran hatine agahdarkirin, lê kes giringiyê bi wan nade. Lê dema bûyer bi riya FIDA tê gehte polîsan, ew lezê li prosesê dikin. Ta ku her du tawanbarên Fatmayê têne desteserkirin, FIDA dê berdewam peyvê dozê bît. Di heman dem de, bernama radyoyê dê ya berdewam bî li ser harîkarîkirina qurbaniyên destdirêjiyên regezî.